Ezbenî ev der deşta Geverê ye. Gever cinetekî li ser rûyê erdê ye. Aha di vê demsalê de dema ku wewha pelekiyên berfê ketine çiya, çiyayê Çarmedorê yê di Oremarê û çiyayên bilindên ku li der dorê Geverê pelekiyê berfê ketinê û li deştê jî wiha şînayî çêbû, resm û dîmenekî gelekî xweş dertê holê û Hûn ê niha meraq bikin bêjin ka şikalê te, ka pêlavê te di nav vê avê de çi dike? Ez di nav vê avê de çi dikim? Ez hatime ba pancarçinan. Pancarçin di vê demsalê de li Geverê, li Şemzînan yê ku diçine çiyan û yê ku li deştê ne. Her kes pancarê xwe diçine. Hindek ji bo penîrê ye, hindek ji bo xwarinê ye, hindek ji bo biharate welhasil pancarê û gihayên ku nebatên di vê herêmê de Şîn dibin li tu deverê nîne. Ev e sîrk e. Erê wela sîrk e. Tê bixî nav penîrê. Tê bixî nav jajiyê. Erê bo Siyah bo hebû, mendê hebû. Ew li ku derê çêdibin ez benî? Ew çiya çêdibin. Te çi çiya jiyan na? Erê wela çima çiya jî. Te nav û dengê xwe belav kiriye li vî welatê. Te barê xwe girtî ew ew çend kîlo ye? Bî Muhammed were ibne. Wey siheta te xweş bavo. Min yê destê wî dî min dît sê sê çar çiqil destê te de min got xwedê eve eve paş de maye. Ez heraç kirim anî çi xwedî Mehê de wiha çend heyva tu tê van deşta van pancara diçinî ez benî. Di meham çina pincar çina çiya bi xwe pincar tîne. Ev sîrik li vî deştê tenê sîrik heye qasê ku ez zanim. Ez benî sîrik ka ez wenda nakim te wisa heş girtiye pê tu dibê qezê biravînim. Sîrik e. Sîrik ev e dikeve nav jajî û penîra û penîrê Wanê, penîrê vê herêmê bi rastî jî bêhna sîrê ji ber ku bêhna sîrê jê tê navê wê sîrik e. Navê te çi bû ez benî? Navê min Meryem e. Hûn çi hevin? Em jintiyê têkî. Jintiyê hevin te yanî tu dibêjî em ji hev hevdu hez hez dikin e? Ê tu dibêjî yan jî min jî bawer kir ne? Na xwedê min bawer nekir. Ma jintiya çi çaxê ji hevdu hez kirine? Me jê dîtke. Em geliyê mezin bîne, me eyalê xwe geliyê îna. Te hêja li wê derê çi ji min re got? Te got ew nizane. Min got ew nizane bike. Min bi guhê xwe û bi çavê serê xwe bihîst. Ey min got. Te got çi? Te got ew çi nîne, çi ji nîne? Te ketiye nav wî avê diçe tê û. Ew nizane bike, ew çi digerin. Sîrkê herî baş ez bînim te got barê min giran e ne? Erê barê min giran e. Tu wextê genc bûy, tu wextê cihêl bû, ciwan bûy. Erê Xwedê min. Tu çi ser çiya wan na te siya bûy, mendê wan. Erê me hava çiyayê tenê. Niha jî em diçin. Tu niha jî diçî. Erê walahi em. Bi vê emrê? Erê bi emrê jî. Emrê te çend e? Emrê min 60 e, 60 e. Îja tu tu jintiya xwe bi hev re diçin. Erê walahi em her. Tu Meryema. E ez Meryem. Îja hay ji xwe hebe belkî te navêje xwarê ha. Hevjînê te çi dike li malê? Zaran çûn ez çarşiyê digerim. Yanî tu di nav vê avê de tu pancara diçinî ew jî xwe li çarşiyê piyase dike ne? Tu jê re nabêjî tu jî were be. Na na nayê tê. Ya nîne. Tu jê tirsî bawer kir. Na na tirsayê de min bîne. Tu dixwazî jê re selamekî bişînî anha li te dinêre. Anha li te dinêre ji te aciz bûye tu re bûye tu çi dixwazî jê re bibêjî? Navê zelamê te çi ye? Mehmed Elî. Çi îşê dike? Karê wî çi ye? Betal e. Karê herî baş ew dike ez benî. Ew tev giya ye te sîrik nîne baba ev çi sîrik? Sîrik nîne xwedî. Wala ew e. Wala te tev giya Te giyayê yabanî tev ji xwe re çi? Giyayê yabanî ne. Sîrkana penîrî. Çend sal e tu tê sîrka? Xuda toza ame. Cara ewil e tu hatî? Cara ewil e. Wan ji bo tu sa ecemî her kes sa oha diçine diçine ê te ta oha hal der dorê xwe derî. Gelek kire zû tênê zehfê dibire. Erê. Ê tu ekî min jî piçikekî be. Ewan barê xwe girtiye lê ê te barê te ê te tenê ev e. Tenê ev e. Tu herî malê dê bi te re bi xeyde bi xwedê. Ne. Dibêje eve çi ye? Çi jî nebe nabêjine min te. Wallah. Wallah. Zarok çi hene ez benî? Zarok çar kurkin sê kiçik. Çi dikin karê û barê wan çi ne? Xwedê kiçik çûne mizdewicîne. Serê te ji we rehet e. Erê wallah zarokan ji min jinê bû înoy cida ne êk lali min e. İşi işaret etken. Ca te bûkê jî aniye panca çiniyê yan na? Na wallah min neyna dil nedem bûkê dixwe. Oo, sa delalî ne dilê te da. Xesiyê bîna te hene. Bavo ê. Yani- Dilme xavîne navê avê heriyê. Yani tu bi xwe tê bûkê najenî. Hatê me ji toz da me ji Bibînin ez benî jinên geverê bibînin çiqas ji bûkê xwe hez dikin ez benî. Ji bo ku tu ji kurê xwe hez dikî tu ji bûka xwe hez dikî. Zaten ne ku me ji kurê xwe hez kir ji bûka xwe jî hez kir. Ez tiştek ji te bêjim eger te karî navbera xwe û bûkê baş kir dê kurê te jî ji te hez kir.